براستی سمینارێکە گەلێکی خوش بوو و زەنگین بوو کاکۆزانجی گەلێکی سەروەستیە بوو خویا بوو لێ نەرینا من وەکە کارێ ڕاگەهاندنێ دڤ چەند ساڵێن داویدا باش پێش کرد و ئەوژی ڕۆلاخوال سەر زمانی کوردی هەیە یعنی هەلبەت زەنگین بووە دەبێ شاشیتی تێدا هەبن بەس زەنگین بووە گەلک گوتنên بیانîkirine Kurdî gelek gotin me nedhatine bikaranîn ji ber vê yekê ez dibînim rola wê pozîtîv e bêhtir ji negatif û helbet wê şaşîtî têde hebin di hemû zimana da şaşîtî çêdibin ez nabêjim divê rast bibin bes belkî li gorî zanibûna xwe li gorî karê xwe ev ji watê xwestin û ev ji watê dema pêş de em dixwazin ev şaşîtî jî nemênin. Rewşa zimanê Kurdî rewşekî gelekî zehmet de ye. Pirsgirêkî zimanê Kurdî gelek in û zimanê Kurdî îro teman rast e îro gelek dezgehên ragihandinî hene îro karekî tê kirin lê hê jî bi hacetî rastî alîkariyê ye û di encama karekî hevbeş de ya min wê zimanê Kurdî hê bêhtir pêş bikeve. Vêjeyê me jî em dibîne ew pirsgirêk alîkî fermî de wê çareser bibe yanî ev bi rastî dewlet li dû vê meseleyê û ji bo pêşxistina wê ne di encama karekî hevbeş de helbet em teman duê hêviyê de ne got zimanê Kurdî wê hê bêhtir pêş bikeve îro rewşekî nûl heye û bawer dikim ji bo ziman jî wê pêşketinekî wê çê bibe em duê hêviyê de ne yanî dîsanê ez dibêjim ziman ne kêşayeta kekesan e ne ya partiyên siyasî ye ne ya dezgehekê ye ziman ji ve tişta mastir e û wê di encama karekî hevbeş de û karê dewletê de wê pêş bikeve em duê hêviyê de ne.